Li vê derê yek ji koçberên ku îro vê sibehê berê xwe da bajarê Serê Kaniyê bi min re heye. Wê ji min re û ji me re hin hûrgulîyan bêje. Bi çi awayî derbasî bajêr bûn, bi çi awayî rastî êrîşan hatin û bi çi awayî ji nav bajarê Serê Kaniyê dîsa derketin. Dema te baş be hêvîdar im tu baş bî silametî bê. Em we spas dikin û qenata Rojava TV em spas dikin dengê me bigihê miletê me. Bi rastî em îro derbas bûn, bi qafîleya me derbas bûn. Ji me re got eman ser we yê tu pirsgirêk pêşa we tune yê. Derba em derbas bûn ji bajarê Hesekê heta Serê Kaniyê tu kesî me nesekina û ne hewî ji me xwest û ne tiştek ji me xwest. Em derbaşî bajarê xwe bûn, cehda me, em derbas bûn. Dema em sekinîn, ez nizanim bê milet ji mişk ku derketin. Her kê darek û demançe û rûsî piyê wan de destpêka em derbas bûn me milet dît. Motora bûn, demançe di ber wan de rûsî di piyê wan de bû. Me digot qey em ni karê xwe dikin, me nizanîbû. Her heft heşt motor bi hevdûr digeriyan. Dema em ber derê mala xwe sekinîn, Tinabê wana li miletê ê qafîla digerin, li miletê ê wek min digerin. Ez neaxifîm, min ti gotin negot. Ez û vî ev xort min re bû. Dor ji marê şêstî bû, 55 kes hatin giş miseleh, em neştak li êrîşî me kir. We nas nekir ewana kî ne, çi bûn? Ew kesanê xiwêran in û ê neşwan e û ê dêrê bûn. Ê camêrek li wê de kê Xwedê wî Teala wî ji min ji ku şand ez nizanim. Min avêt hundir got vana li cem min in bera milet dan. Got ev zilam li cem min in îşê kesekî bi wan tune. Ji me re got têkem seyareyê xwe û zû herin hûn du saetê din li vir bin ez mesûliya we ranakim. Ew zilam sivîl bû. Vî hawî ser me derbas. Ev kesên ku hatin êrîşî we kirin eskerî bûn, leşkerî bûn, medenî bûn çawa bûn? Yanî şeklê wan çawa bû? Şiklê DAIŞ bûn û giş girêdayî Emnel'am bû. Ne sivîl bûn. Sivîl kesek tune yî sivîl. Giş emrê wan 12 13 sal in û heta emrê wan 30 sal, 40 sal. Giş motoran her di dol motorekî demaçe û rûsî li rextê wan e û ew zanin qafîle îro roj Hesekê derbasî bajarê Serêkaniyê bûye. Ew li cada digerin. Cada digerin seyarak a ji bajarê Hesekê giyayî wir giş bi hevdûr êrîşî wan dikin. Tişkî ne însanetî, ne însanetî, tişkî însanetî min nedît. Dema hûn çûn ez bawer im Emn el Am bi we re diçû wê derê nav bajêr yanî bendên kontrolê yê Emn el Am hebûn. Gelo dema ev bûyera ku qewimiye li wê derê ti destwerdanekî lezgîn nehat kirin da ku vê pirsgirêkê yan vê êrîşê bisekinîne? Dema li me zîvirîn û li me vehewiyan Emn el Am li wî alî bû li me dinerît û nêzîkî me nebû. Yanî li we meyzand û. Me meyzand mesafetek nêzîk jî ne pir dûr û şê xwe ji me netanî. Tiştek nekirin? Na, ne axifî û nehatin gel me. Na, tiştek nekirin. Ma ew kesanê êrîşî me kirin, ew bi xwe Emn el Am û ew DAIŞ in. Ew kesê Xiwêran, kesê Ezîziyê ne, kesê bajarê Dêrê ne, ew kesana ne bi kesê bajar bûn. Vegeriyan kesî şê xwe ji wan anî? Kesên ku vegeriyan Xiwêran. Kesî kesî şê xwe ji wan anî? Kesî şê xwe ji wan anî. Ev kesanê Serêkaniyê rûniştibûn, ê malê wan li Neşwa û Xiwêran û Ezîziyê bûn. Em li am wan derbas kir, Muezzez Mukerrem û wan ewidan jî Madî jî û kes ki nêzîkî wan nebûn. Ev qafila îro ji bajarê Hesekê derbasî bajarê Serêkaniyê bû. Aneka miletê me birîndar in, şehîd in, ez nizanim me şifa de ne. Hejmar tam zanê kijan me şifê dane wan? A ne telefona Sûrî dişixule wê kê û ne înternêt heye. Agaha tune ye. Kes nizane ez ji vê şerê me ez nizanim wê şerê çi heye. Tiştek em nizanin. Em yela yela em ji milê Aliyê de em derbas bûn, em ji milê Muişba derketin. Me xwe sitirand û em reviyan yanî me rihê xwe xilas kir em reviyan. Em spasiya we dikin û spasî ji we re û ji miletê me Kurd re û spas. Saeta te xweş. Ez dixwazim tiştek dîtir pirs bikim. Dema hûn derketin, hûn çiqas derketin ji wê derê, ji bajarê Serê Kaniyê we xwe xilas kir hûn hatin Hesekê carek dîtir? Ev milê Muişba Milet ê gunda miletê ê gundan e ne kesê xerîb hatine. Wana îşê xwe ji milet nanînin. Bes kesê li bajar rûniştine ê dervî bajar wana ne ji bajar in. Gundewarê Serêkaniyê miletê miletê wan î esasî ne. Wana îşê xwe ji milet nanînin. Bes tu ji bajar derket xelas kes nêzîkî te nabe. Em ji milê Miişba derket kes nehat pêşiya me. Belê gelek spas dikim carek dîtir selametî bê gelek spas saet xweş. Tu tiştekî bêjî? Tu jî îro çû yan na yan tu li vê derê? Derketin ji bo van vê xelkê me serê kaniyê te dî be çi dikirin serê wan. Belê rast. Berê sê çar roja îtîfaqî çêbû û hatin cem mihafid rûniştin tensîq kirin gelek ji wan vegeriyan û milet gizane kesî şê xwe ji wan nanî û ne kes nêzîkî wan bû. Îro ev qafîle çû. Yanî tişkî ne însanî ye. Çima? Zilamê mezin lê dixin û bi dara bi tişkî ji bo çi? Seyarê xelkê dişkînin êrîşî milet dikin. Ne silahek war ne tiştek war tişkî wan bi eskerî medenî nav hev tune. Ji bo çi? Ev tişt nayê qebûlkirin. Gerek ev rêveberiya me helekê ji vî tiştî re bîne ev milet guneh e. Dinya germ e li bin van muxeyematana yanî mişkileyî. Spas.